Tilîlî û awaz li wê xaça te da. Hêjaye to hêja, nameya te giha, bi pesn û bi mêja, bêjin hallêluya. Hêjaye to hêja, nameya te giha, bi pesn û bi mêja, bêjin hallêluya. Pîroz e navê te, rengê nameya te, ew goriya te da, pakrewan te Xweda. Pîroz e navê te, rengê nameya te, ew goriya te da, pakrewan te Xweda. Viyanî to mizgîn, hezkirin û evîn, rizgarî û rejîn, çi xas bêjim şêrîn. Viyanî to mizgîn, hezkirin û evîn, rizgarî û rejîn, çi xas bêjim şêrîn. Mamostayê mezin Îsa Mesîh Xweda, ji bo te soz didin, rakin xaça te da. Mamostayê mezin Îsa Mesîh Xweda, ji bo te soz didin, rakin xaça te da. Pîroz e navê te, rengê nameya te, ew goriya te da, pakrewan te Xweda. Pîroz e navê te, rengê nameya te, ew goriya te da, pakrewan te Xweda. Edlaya Xwedê were, gelî xwişk û birê delal, temaşevan û gudarê hêja. Berî her tiştî ez şikiriya xwe ji Xwedê tînim bona vî wext û mecalî ku îmkan heye em ber riyê Xwedan Xwedê zor û zêndî hazir bisekinin. Şikir Xwedê re bona vî wext û mecalî. Ez bawer im wekî ji me gelek îro hazir in nek tenê xebera Xwedê bibihên, baristan bin û xebera Xwedê emrê wan de bibe binge, rast e, ev ya qenc e û baş e. Em îro tov bûne wekî şîretê Xwedê hildin, ka îro Xudan Xwedê bi zarê qûlêd xwe çi dixwaze me re bêje. Lê ya here serenser ev e gelê xwişk û bira, wekî nava emrê me her bawermendekî de, nava xebera Xwedê bihîstinê de, nava karê Xwedênasiyê de, nava stran û şabûnê de, çi em bikin nava rabûn rûştandina me de, ya serenser ev e, Xwedan Xwedê bê rûmetkirin. Çimkî eynî bona vê yekê Xwedê benî Adem anî rûbarê dinyayê. Anî rûbarê dinyayê ku însan bijî xweyîtiyê wî tiştî bike çi ku Xudan Xwedê afirandiye û xuliqandiye. Xwedê însan dinêxist bona rewş û rûmeta xwe. Bira îro nava vê civînê de Xwedê bê rûmet kirine. Bira îro tu qûl bende neyê kifşê. Her Xwedan Xwedê bê rûmet kirine. Û îro ku em hazir in hene bi saya navê wî yê pîroz e. Ev yek nivîsara pîroz dibêje, Yêremya pêxemberê Xwedê dibêje, Bi saya navê wî ye amin em hene. Bi saya heba wî ye mezin em mane. Eva ram û kerema Xwedê ye, îro me re mecal hatiye dayînê, gelê xwişk û bira, wekî em ber Xwedê tov bin, bi ber riyê wî hazir bin û pesnê navê wî bidin. Her tenê ew hêja ye. Berî ku em diha bikin û civîna pîroz dest pê bikin, ez dixwazim cîkî ji nama Pawlosê şandî Kolosya re serê ewlin ji rêza 15 girtî û jêr. Ew e sûretê Xwedêyê ku xuya nabe. Ew nexuriyê ser hemû Efrîna re ye. Çimkî bi destê wî her tiştê li erd û esman afirîne. Çi ku xuya dibin, çi ku xuya nabin. Heger kursî yan xulamtî bin. Heger serwêrtî yan hikûmetî bin. Her tişt bi destê wî û bona wî afirîne. Ew berî her tiştî hebû û her tişt bi saya serê wî cihê xwe de dimîne. Îro ez û tu hene û çi ku dîtina çava ye, ev bi saya navê wî û serê wî ye ku cî de maye. Xwedê Heşyar e. Xwedan Xwedê timê piştgirêdayî ye. Ew ne dihênije, ne dikeve xewê, ne jî şaşî û kêmasiyê tê berdide. Xebera Xwedê me re dibêje, Binêrin Eyûb çi dibêje derheqa vê yekê de. Divê ruhê Xwedê ez xuliqandime û bîna yê herî zor emr daye min. Dîna Xabidnê çi dibêje? Bîna yê herî zor emr daye min. Îro ev bîna ku ber min te dane ew bîna Xwedê ye. Îro bi saya navê wî ew bîn ber min û we de heye. Wekî îsan e werên em bi dil û cehd, bi mêr kîmî, bê bê dudilî, nêzîkî kursiya wî ye pîroz bin, textê wî yê xêr û qenciyê bin, ber wî ta bin, bi dil û cehd reca kin ji wî, rem û kerema wî. Hezkirina wî, rema wî, kerema wî bêhember û bêsînor e. Ewî ew yek bi saya navê Îsa Mesîh hindava me de da îzbatkirinê. Ew e sûretê Xwedê ku xuya nabe. Ew e kî ye yan bona wî ye divê hatiye efrandin, ew dereq û hindava kê de tê gotin. Derheq û hindava Îsa Mesîh berxê Xwedê de tê gotin. Her tişt bi destê wî û bona wî afiriye. Her tişt, çi ku dîtî û nedîtî ye, çi ku xuya dibe û xuya nabe. Bira navê wî pîroz be, gelê xwişk û birayê min isa ji guder tameşevanê hêja. Werên em tevî hev. Şokê xwe ber Xwedan Xwedê xwe bitewînin, bejna xwe nimeskin û ji kûraya dilê xwe ebebetê wî kin. Çimkî her tenê ew hêja ye. Ew hêjayê tabûnê ye, ew hêjayê parastinê ye, tenê ew hêja ye wekî navê wî re rûmet, hurmet, qedir û qîmet û siyanet bê dayînê. Şikir Xwedan re em deha bikin. Ya Xwedan Xwedê. Zor û zendî. Tu padşê erd û ezman î. Tu efrandar û xuliqdar î. Tu hakimdar û qanûndar î. Tu yî Xwedê. Dest ser destê te re tune, qewat û zorayî ser zorayî qewata te re tune. Tu hey, hebûy û tê hebî heta hetayê. Bona te wext tune, tu yê qewat û mezin î. Tu nemirî ya Xwedê, tu timê hişyar î û xebera te ku îro te me re hiştiye şikir te re, bira bona dilê birîndar bibe dû derman. Bona bêçar û bêîlace bibe qewat û guman. Ez şikiriya xwe te tînim bi navê delaliyê te Îsa Mesîhê Nûranî, xayî û xilaskarê me. Berxê te yî pîroz ku ber gunê me ve bû qurban û bi saya navê kîjanî îro te mecal me re çêkiriye. Wekî em ber riyê te mêr kîmî bisenin û ta bin, ebebetî te kin, gazî navê te yî pîroz kin, hewar gaziya xwe te daxin, ya Xwedê, tu hêjayî, hêjayî û hêjayî, navê te bimbarek û pîroz e. Ez ramêj te dixwazim Xudanê zor û zêndî. Tu îro her merivekî zanî ku îro ber riyê te hazir e. Kîjan hatiye bi xemê dilê xwe? Kîjanê îro Xwedayê min halê giran dane, yê dila enene dikî tu yî. Ez hîvî te dikim Bavê Esmana. Tu zar û zimanê me dilê me her kesî hilgire destê xwe û me her kesî bi ruhê xwe yî pîroz rêber ke û şîret ke. Meremê dilê me ev e ya Xwedê, tu bê rûmetkirinê. Wekî her merivek te Xudan Xwedê Efrandarê xwe nas bike û jiyana wî ye heta hetayê axirî axireta wî tevî te be. Xudanê qewat, Padşayê min, Bavê min î ezmana, ez hîvî te dikim, Xwedêtiyê me bike, xweyîtiyê me bike, rêberiyê me bike, çavêt me veke em rastiya te nas bikin û anegorî wê nivîsara te ye pîroz, qulixî te kin, Xweyê min, û bê qisûr, bê leke ber te bijîn Xwedayê min. Ez te razî me Xwedanê pîroz, bona vî wext û mecalî û hêvî te dikim, Birev mizgîniya te her çar qulbê dinyayê bê danansînkirinê. Bira xweyê min her merivek ku bibê ev mizgîniya te bibe sebebê xilasbûna ruhê wan nek ji boy şadetiyê wan re bê danansînkirinê. Çimkî tu mirina gunekara naxwazî, tu dixwazî hemû ji kir û neheqiyêt xwe vegerin bêne ser riya te ya rastiyê û emrê heta hetayê tevî te qazinc kin. Ez hêvî te dikim, Efrandarê min, û şikirî razîbûna xwe te tînim, wekî yê bînê ber me de berdidî tu yî, yê saxî û silametiya xwe didî tu yî, û bi saya navê huba te ye mezin û delalê te Îsa Mesîh, em hene Xudan. Hêvî te dikim, qewatê bide me, em bê şêkir nîbin. Qewatê bide me Xudanê min, em dest bidin ber hub û hezkirin û kerema te. Wek te şewat bin, çawa tu ser me şewat î. Bira navê te pîroz be Xwedayê min. Bira ev ronayî û şewqa te ku bi xebera xwe ye pîroz te îro dinê de vêxistiye Xwedayê min. Birê bira dilê her kesî de şewq bide û her merivek bi rastiya te ronayî be û xwe te bigire û xilasbûna heta hetayê bistîne. Bira navê te pîroz be, ez hîvî te dikim tu zar û dilê her merivekî yê ku îro ber te hazir e, îlahî wan yê ku wê mizgîniya te, xeberê te, Xwedayê min bêjin û salix kin, bikin dengî xweyê min evê mizgîniya te ye heta hetayê. Ez hêvî te dikim, dilê me gunekara xwe re razî ke. Bi çavê ramê me her kesî binêre û me bimbarek û pîroz ke, çawa tu bimbarek û pîroz î. Hêjayî, hêjayî û hêjayî, Xudanê zor û zêndî, te re hurmet û siyanet, rûmet, qewat û zorayî, Bav û ku Ruhê Pîroz, bi navê Îsa Mesîh. Amîn. te Asayê dihît xayîsa Em bermed bûn û xalefî benê da Li me te Asayê dihît xayîsa Biraderê me da gurbe hema te Wekî mîr be benem ticar cirabe Dilê me da çerivê xayîsa Em zanebe berî xayî û gefa Dilê me da çerivê xayîsa Em zanebe berî xayî û gefa Gelo demê naheye esker naha Bi emrê xwe danî boy cemeta xwe Çabîr vekim berî dê te xayîsa Yan jî xûna te yê pîroz emrê me Çabîr vekim berî dê te xayîsa Yan jî xûna te yê pîroz emrê me Biraderê me da gurbe hema te Wekî bîr me gelem ticar çira te Dilê me da çerivê xayîsa Em zanebe berî xayî û gefa Dilê me da çerivê xayîsa Em zanebe berî xayî û gefa Em xerîbûn lê niha bûne pesman. Em nefesim ji vê dinya beneka. Em xerîbûn lê niha bûne pesman. Em nefesim ji vê dinya beneka. Îsa Em zanebe Werî xayî û biman. Şikir be Xwedê re gelî xwişk-bira. Xwedê ev mecal daye bona mizgîna Îsa bona kerem û rehma wî. Em şikiriyê dine Xwedê bona rehma Xwedan, bona hezkirina Îsa. Mala wî ava be. Razî ne Xwedanê me. Nivîsara Kitêba Pîroz gelî xwişk-bira mîlaketê hat mizgînî da Meryemê got Meryem çavê te ron tê zarekî bînî navê dane Îsa ew ê Merya ji gunehan xilas ke. Paşî wê şehadetiya mizgîniya Îsa çaxê mîleketê Cibraîl xel gote Meryemê, Ça gotê desa jî qewimî Meryem zar pê re bû ew zar mezin bû lê çaxê bû sîsalî berî danasînkirina mizgîniya nemirinê Yohna ya lê Qûmistanê hat û Îsraêlê dana Samaryayê kire deng kire gazî gote cimetê got tobe kin vegerin ji gunê xwe mizgîniyê padşatiya esmana nêzîk dibe. Îro jî gelî xwişk birayê min em dixwazin bona xilasbûna rihê her nefsekî hel bendê ku ser vê dinyayê dijî sa ji miletê me ke ew ê mizgîniyê dibîn şikiriyê bine Xwedê tobe kin ji gunê xwe vegerin padşatiya esmana nêzîk be. Îsa çaxê hate ceribandinê ji mîrê cin Çaxê Qumistanê vegera bi qewata Rihê Pîroz, ji Rihê Pîroz hate dagirtinê, dîsa hate Nisretê, hate nava miletê xwe û danasîn kir ku tobe kin, bihariya xwe mizgîniyê bînin padşatiya esmanan nêzîk bûye. Gelek îsan dihatin dibihîstin xebera Xwedê, gelek keremetê mezin Îsa dikir nava cimetê, nexweş qenc dikirin, çavê kora vedikir, cin derdixistin, mirî radikirin. Ecêbmayî diman îsanê pey diçû, elelata pey diçû, dibû ewa kî ye? Ewî ber dida sekinandinê. Şagirtê wî pey diçûn, ewî hîm dikir bona padşatiya esmana, bona ewî mizgîniya nemirinê. Lê gelek care ewna xwe xwe digot gelo ewa kê ye wekî hikmê wî heye, ber û bager jî gura wî dike, wekî av jî xebera wî dike. Lê Ewna xaxa Xudan wan ra vekir Petrûs, got, Petrûs, min ra dinê da çi dibêjin? Got, Dibêjin wekî pêxember e hatiye, hinek dibêjin wekî Yîsayî pêxember, hinek dibêjin Yêrêmyayê hatiye yan Yonhena ji mirinê rabûye. Lê Îsa vegeriya gote şagirtê xwe, got, Lê hûn çi dibêjin, ez kî me? Got, Tu yî Mesîhê Xudan, tu yî Kurê Xwedê. Îsa gote Petrûs, got, Petrûs, Xûn û goşt te re venekir, lê Bavê min î ezmana ew mizgîn te re vekir. Şikir be Xwedê re, gelî xwişk-bira. Hekî re me vê bona mizgîniya Îsa dibêjin, ewa rehma Xwedê ye. Ewa ne ku ji benda de ne, ji Xwedê de ne. Ewa rojê axiriyê Xwedê nava miletê me de jî ew ê mizgîniya xwe direşîne. Xebera Xwedê tê danasînkirinê. Gelek bira bona tobekirinê dibêjin, bona Padşatiya esman. Îsa serê 13 Meta de gelek Mesele gotin bona padşatiya esman a. Lê çaxê dipirsîn digot padşatiya esman a. Padşatiya min ne ji vê dinê ye. Padşatiya min wekî ji dinyê ba. Pîlatos re got yanî wê eskerê min miqabil bisene lê padşatiya min ne ji vê dinê ye. Şagirta başqe Ferîsiyan nêzîk bûn lê wê ça bê padşatiya esman a. Îsa got padşatiya esman a nav we de ne. Şikir be Xwedê re gelî xwişk bira. Ew padşatiyê vê dinê wê derbaz bin, emrê vê dinê wê derbaz be, lê Îsa îro jî gazî dike, wekî Îsan tobe ke bihariya xwe mizgîniyê bîne, çimku padşatiya esmana nêzîk bûye. Em îro têne xwendinê ewan ceribandinê rojê axiriyê de, wekî cimet hinekî dirtise ketine malê xwe de û eva jî mecalek e kî malê xwe de rê Xwedê bigerin. Îsa gote şagirtê xwe, got çaxê hûn dua dikin bikevine Oda xwe da yanî otaxa xwe da ber bavê xwe yê ezmana dua kin dizî we ez ê eşkere bime we. Em kê bin, kî derî bin, ji kîj qebîlê bin, ji kîj miletî bin, wekî em bi dilê xwe gazî Îsa kin û hemû xwestina xwe berê xwe bine Xudan xweyê xwe, çimku bavê me yê ezmana hizkirina Kurê xwe me da jî daye şikir be Xudan re. Ew dengê zarê xwe dibî û îro gelî xûşk bira nivîsara wekî rojê axiriyê gunehê ser dinê zêde bin. Çaxê serê bîşara şagirtê wî pirsîn bona hatina wî dida got gunehê zêde bin hezkirinê nava îsên da kêm be. Lazim e ku îro em xwe ene nekin, dêna xwe bine xebera Xwedê em bahariyê danin yan na, gumana me ser Xweda ne yan na, em hezkirinê danin yanî na çimku hezkirina Xwedê bi qeweta Rihê Pîroz nav rihê me de me de şehadetiyê dide wekî em zarê Xwedê ne, em zarê Padîşatiya Esmanan in. Ez dixwazim cîkî bixwînim kitêba pîroz bona Padîşatiya Esmana gelek tê gotinê Îsa çaxê ji mirinê rabû dîsa 40 rojî şagirtê xwe ve hate xuyanê bona Padîşatiya Esmana wan ra got. Ewna gelek keremet dîtin tewa nan xwar ker kir mesî dawnekî bizanbin ewî ji mirin alt kiriye çimku kes çar mirinê nedikir hemû mensan bi heqê guna mirine lê pêşkêşa Xwedê emrê heta hetayê pê Îsayê nûranî ye. Şikir be bona kerema wî, şikir be bona nemirina mizgîna nemirinê. Îro gelî xweş bi rem ne ku bona vê dinyayê ser vê dinyayê dişmîş dibin, ne ku tenê ser vê dinê wekî em ser vê dinê tenê gumana xwe datine ser Xudan xweyê xwe, em hemû meriya belengaztir in. Em gumana xwe datine ser rabûna miriya, çimku Îsa got serê Xebera xwe de got ez diçim, ez ê we re cî çêkim vegerim ez ku me, ez ê we bime wira. Îsanê ku tê ser vê dinê diçe du cî hene. Wekî paşî mirinê Îsanê here yan bi padşatiya esman ew derî ku Îsa vekiriye, ew rê ku Îsa xwe xwe ye, ew emir Îsa xwe xwe ye, lê yê dinê ji deriyê hindabûnê ye ku gelek îro ewî delgê fire re diçin. Îsa got deriyê teng bijbênin çimku deriyê fire de gelek diçine hindabûnê axiriya wan a agirê dojê ye. Şikir be Xwedê re gelî xwişk bira. Ez dixwazim kitêbê de bixwînim nemeka Romiya. Şagirtê Îsa Pavlos wekî pêş de Xwedênas dizêrandin. Pêş de miqabilî Xwedênasa diçû dukuj dida destê Fêrisiya destê serkara dikire kela de lê çaxê çû şeherê Damaskos yekî bigire Xwedênasa bîne tesmîlî dîwanêke tesmîlî Fêrisiyake rîspiyake gelî xwişk bira Xudan Îsa bi kerema mezin rastî pê hat. Ronayîke mezin rastî pê hat. Ewî Xwedênas dizêrandin. Îlo jî gelek nezantiya xwe Xwedênasa dizêrînin lê Pavlos şagirtê Îsa wekî nedîtibû Îsa, wekî nizanbû Îsa. Îsa keremeke mezin kir, ronayî rastî pê hat û kete erdê ser hespê xwe ket û got, Xudan, tu kê yî? Îsa got, Ez Îsa me, wekî tu min dizêrînî. Tu nikarî miqabilî min herî, qeweta te tune, tu nikarî pê kulmê dirêj şêxî, çimku ez ê hê nîşatekim tê çiqa bona navê min wey zêrandinê bê çerçerangê wekî mizgîniya min bibî bona padşa bibîne bona pariza bona miletê başqe tê hê gelekî bê zêrandinê. Gelî xwişk birayê hezkirî delal, Îsan ser vê dinî dijî yan diçerçire bona navê xwe, yan diçerçire bona gunê xwe, yan jî diçerçire bona rastiyê. Îsa got, Hekî hûn bona rastiyê, bona mizgîniyê, bona navê min têne zêrandinê, hûn xazilî ne, heqê we padşatiya esmana wê zêde be, çimku wisa zêrandine. Pêxember jî. Lê Pawlos Pawlos şaxê rastê Îsa hat, ewî sê roja rojî girt û Xudan gote şagirtekî xwe got here Pawlos dua dike eva sê roj e. Ço dest xwe danî ser û Pawlos bû ewê rojê de şagirtê Îsa û dinivîse nemay Romiya xebera 14 de. Ez dixwazim wekî nema Romiya gelî xwişk bira temam jî bixwînin. Wira de gelek sirrê veşartî hene bona rabûna miriya. Pavlos dibêje şabûna Xwedê, hezkirina Xwedê hikim dike ser min. Ez dengdar im bona pûtpariza, ez dengdar im bona cihûya, bona necihûya. Ev dike kerema Xwedê padşatiya esmana. Û xebera serê 14 xebera 17 dibêje çimkî padşatiya Xwedê Xwarin vexwarinê de nîne lê rastî ye, edlayî ye, şabûn e. Şikir be Xwedê re. Padşatiya esmana xwarin vexwarinê ve girênedayî ye. Padşatiya esmana rastî ye. Îsa got ez im rastî, ez im rê, ez im emir. Edlayî ye. Xwedê em teva bav Xwedanê me Îsayê Nûranî. Edlayî da me. Em lev hatin, em dijminê Xwedê bûn, em dûrî Xwedê bûn. Lê ewî pê cefayê xwe, pê xûna xwe ya pîroz, pê rabûna miriya edlaya me teva Xwedê lev û şabûne bi Rihê Pîroz. Binê vira çi dibêje ku Daniye pê Rihê Pîroz nade. Kê bi vî awayî xulamtiyê Mesîh re dike, ew li Xwedê xweş tê û dibe şirînê merifa. Yanî wekî îsan pê padşatiya esmana yê rastiya Xwedê teva îsên dijî ça Xwedê dixwaze, ça mizgîniya wî dibêje, ça padşatiya esmana dibêje, çimku ew rastî ji esmên hat. Kes hîsa çetin e wekî îsan bikaribê de cîke dilê xwe de, fikrê xwe de wekî emrê nû bistîne. Gelek îsan dihatine cem Îsa, em çaxê kitêba Yohanna dixwînin, Merîkî rîspî, merîkî dersdar roja êvarê hate mala Îsa, çû ba Îsa got, Îsa em dizanin wekî tu dersdar î ji Xwedê de hatî. Kes ewan keremeta nikarê bike wekî Xwedê tev wan nebe. Ewî bihar dikir wekî Xwedê tev Îsa ye, lê ewî nizanbû Îsa xaxa Xwedê ye. Îsa dizanbû wekî ew qanûnê dizanê de çi ku pêxembera gotiye, çi ku Mûsa pêxember gotiye, Şayî pêxember gotiye, got ez rast te re bêxêliv dibêjim, wekî tu bûyîna jû nestînî, tu nikarî bikevî padşatiya esmana. Ewî pirs dayê wê ça bibe, ez careke din dikarim bikevime zikê diya xwe û derêm. Îsa got na. Wekî her kes pê xebera Xwedê, pê rehê Xwedê emrê nû nestîne bihariyê ji kerema Îsa, ew nikarê bibîne padşatiya esmana. Îro gelî xûş bira, ev padşatiya esmana, mizgîniya emrê heta hetayê, dengê wî timam topa dinê hildaye û ev xebera Xwedê tê sêrî Îsa gote şagirtê xwe serê bîştçara de mate Çaxê şagirta lê pirsî Xudan me ra bêje, Axiriya zemên wê çi be hatina te dida, wê kîngê be? Got, Hişyar bin, wekî tu kes we nexapîne. Çimku gelek pêxemberê direw wê derên, gelek wê dersdarê direw derên. Îsa gote şagirtê hişyar bin wekî kes we nexapine. Îro jî ewî wê derê em dixwînin xebera Xudan dibêje, Îsa got rojê axiriyê zemanê axiriyê de wê gunehê zêde be, hezkirinê kêm be. Gelî xwişk bira, ew hezkirina Xwedê îro bi kerema Îsa me de vekiriye, rehm kiriye wekî em bigihîjine deraca hezkirinê. Çimku kê hij Îsa dike, Îsa got, Kê hij min dike bira xebera min biqetîne, qanûna min biqetîne, Xwedê hizkirine. Em ha dêna xadine cimeta ser wê dinê. Isa jî miletê me hemû mala de, hemû dereca de îsan dixwaze hij hev ke, lê hizkirina Xwedê başqe ye gelî xûşbira. Em têne xwendin çiqa merî têne kuştinê, çiqa kînî hev re dajon, çiqa zar têne kuştinê. Berê dê bavê me, kal bavê me digotin çi zika ço, çi zîna ço. Îro cimeta li ser topa dinê gelek zarê biçûk jî dikujin. Naxwazin zar bêne dinê. Ew ne ji Xwedê dane. Ew hikmê yê xirab e wekî Îsa bibe merîkuj û nekeve padşatiya esmana. Lê Îsa şagirtê xwe re îro jî em dibîn ku tobe kin, bihariya xwe mizgîniyê bînin. Padşatiya esmana nêzîk bûye. Ez ê qewatê bime we, hûn ê bibine şadê min. Şikir be Padşatiya esmana re, xwayî Xudanê me re. Şikir be Îsayê nûranî re, wekî em bê guman nehiştin. Mala wî ava be, gelî xûş bire min dixwazim. Teva şagirt, teva îro zarê Xwedê, wekî ser topa dinê îro bela bûne. Gelek pizmamê me hene. Hela hê ser rê û rizma kal bavê xwe ne, hela hê şa dibin, dibê em gelek miletî kem in, em gelek miletekî ew in lê rastiya Xwedê nas nakin. Îsa got, Rastiyê nas kin, rastiyê we xilas be. Rastîk heye gelî xwişk bira ji Xwedê de hatiye, Îsa got ez im ew rastî. Şikir be Xwedê re, kes nikarê, Îsa got bê cem bavê min Xudan, wekî bêyî min be. Çimku derê Padşatiya Esmana, derê emrê heta hetayî xaxa Îsa ye. Ewî bona gunê min we cefa dît. Ewî gunê min û êş û kulê me hildane ser xwe. Ewî nifira me hilda ser xwe. Belkî em diçûne ser pûtpariza, em diçûne ber ziyareta, me serê xwe ber tavê dadixist. Lê îro em Xudan Xwedayê xwe nas dikin. Edla Îsa vera. Em ê kilama 203 bisirên. Edlayî were gelî xwişk û birayê delal, gelî cimata Xwedê yê hêja, gelî gudarvana. Dîsa ya rehma Xwedê ye mezin e mîro to bûne wekî xeberê Xwedê ye pîroz bibên. Navî wî pîroz be şikir be navê Îsa re. Xwedan îro hemû core mecal daye me wekî em raste malê xwe dane jî. Lê dîsa xebera xwe ye pîroz dişîne digîne guhê me. Wekî em îro hewn xeberana bibên û derbazî dilê xwe kin. Min timê gotiye, timê jî dibêjim nava ser fikra xwe de, nava gotinê xwe de, çimkî em nizanin hetanî roja sibê wê çi hêviya me be yan çi wê bê serê me yan çi wê bê serê vê dinyayê em kesek jî tiştekî wê yekê nizane. Lê tenê serî ew e ki em xeberê Xwedê îro derbazî dilê xwe kin, dilê xwe de xwey kin. Wekî roj bên ev gotinê Xwedan nivîsarê di pîroj wekî ji destê me hildan, lê wê dilê me de dagirtî be, wê ji dilê me de nikaribe derxin. Bona wê yekê. Nava van rojên merdanîn de gelê xwişk û birayê delal. Wekî em her yek îro bifikirin, dişinmîş bin, xebera Xwedê xwe bikin fikra xwe de û dilê xwe de. Ez dixwazim deftera Îbranî serê yanzda cîkî bixûnim, serê yanzda xebera bîstçara de hetanî xebera bîstşeşa bixûnim. Wira nivîsare dereqa Mûsa pêxember de çi care Mûsa emrê Misrê hîşt, emrê rehetiyê û çû Tevî cimata Xwedê wekî ew pijî tevî cimata Xwedê ez dixwazim wî cihî bixwînim. Nivîsar e, divê bi baweriyê Mûsa gava mezin bû, nexwest kurê qîza Firewan bê hesabê, ew fikirî ku hê qenc e tevî cimata Xwedê biçerçire ne ku wextekî kin nava kêfa guna da derbas ke. Ewî qala Mesî hê hebûke ke hê hebûkeke mezin hesab kir, Ne ku xiznê di Misrê çimkî çavnihêrî bû ku heqê xwe bistîne. Em dibînin bav eşîrê me, kal û bavê me kê wekî pê baweriyê bûne, kê baweriya xwe mizgîniyê aniye, kê pey gotinê Xudan çûne, gişka jî pê baweriyê îro ewana jîtine. Baweriya xwe xeberê Xwedê anîne, dinya texsîr kirine, tevî dinê nebûne yek, xwe rehetiya vê dinê negirtine, çimkî fehm kirine, pûç e û wedelû ye û derewîn e. Wekî em dixwînin deftera Petrûs de, gelî xwişk û bira, bira nivîsar e serê yekê xebera sisiya de nivîsar e, Petrûsa ewlin serê yekê xebera sisiya û xebera çara di xeber ez ê bixwînim. Wiha dibêje, Şikir ji Xwedê re, Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh ku ji rema xwe ye pir careke din em dinêxistin, bi rabûna Îsa ye miriya ji bi rabûna Îsa Mesîh ji miriya, ewî wekî bibine yektiya gumana sax û wan soz qirarêd nebetal le nerizî û neçilmisî war bin. Evana li ezmana we re xwayî kirîne. Kengî em dixwînin evî cihî, divê şikir ji Xwedê re Bavê Xwedanê me Îsa Mesîh ku ji rema xwe ye pir careke din em dinê xistin. Xwedan îro em dîtin. Xwedan îro em dinê xistin. Wekî îro em tevî wî bijîn. Em wan soz û qirarê di nebetale, nerizîye û neçilmisî war bin, çimkî Xwedan îro bona me zaf tiştê baş hazir kiriye. Ev hemû tiştê baş e ku em dibêjin, ewana îro pê baweriyê em dibînin, ne ku pê dîtina çavan. Ez dixwazim kin nava emrê xwe de şehadetîkeke kin bidim, min çi cure Îsa qebûl kir. Ez şikiriyê dime Xwedan, çimkî Xwedan ez dîtim. Tîva heştê hefta bavê min emrê Xwedê pêk anî, pey mirina bavê xwe re tê bîra min ez timê ser corekî hemasa min gazî Xwedê dikir û min digot çira Xwedê te merî çêkiriye, merî gerekî bijî çend sala û pey wan çend sala wisa gerekî bimire. Ez nizanim ew fikir ji ku re hatibû lê ez niha fehm dikim wekî ew fikra Xwedê kiribû serê min de, kiribû heş û aqilê min de. Çimkî dinyayê de tune emir. Emir tenê xaxa Îsa ye. Emir û kaniya emir ji Îsa dikişe. Tîva heştê hefta de hetanî tîva nodida min çi qas roj e Min timê gazî Xwedê dikir. Min panzdeh saliya xwe de baweriya xwe xeberê Xwedê anî, ez bûme Xwedênas, lê min herro herro gazî Xwedê dikir. Ez yanzdeh salî bûm wextê bavê min emrê Xwedê pêk anî, lê dilê min gelek isa difikirî ser wan gotina min digot Xwedan te çi re Xwedê te çi re merî çêkiriye wekî merî bijî çend sala û pey re merî gelî ku dihere. Ez wê rê dixwazim. Ez dixwazim rêk hebe wekî ez tê re herim û nemirim. Û timê min ev giliya gotiye, Tîva nodida tê bîra min, mizgîniya no kitakaraneke filekî bû, kete destê min de min ew no kitakaran hilda destê xwe. Wextê tê ew no kitakaran min hilda destê xwe tê bîra min, nava min de min deng bihîst. Ewî dengî min re got, Got ew riya te dixwast wekî merî tê re herin û nemirin destê te de ye, pey wê rê here. Min pey wî dengî re min ew denga qebûl kir. Wextê min bihîst mala me de bûn, diya min bû, xwişka min bû, birayê min bû, neferê me bû, merî gelek mala me de hebûn. Lê wextê ew denga min bihîst nava xwe de kesekî nebihîst pêştirî min. Ew denga gelê xwişk û bira min bihîst û qebûl kir. Pey qebûlkirinê re şabûneke mezin kete dilê min de. Min ew şabûn nikaribû meriya re bigota. Meriya re nivîbûma. Wekî ew şabû berî tehm kin. Lê ew şabû min xa xwe tehm kir, ew şabû kete dilê min de û pê rema xwe dane mezin. Wî teherî misa jî wî cureyî Xwedê nas kir û wesa pey riya Xwedê çû. Gundê me gundê Êzdiya bû, gundê Kûrekendê bû. Miletê me gelek asa qerf nûçik me dikirin. Pey me xeber dan, em wextê mal derdiketin jî em diçûne civînê. Pey me dikirine gazî jî qerfê xwe jî me dikirin. Lê ez razîbûnê di me xwe dan wekî min re lev nehat. Wekî ey îro me gumana xwe neda ser meriya. Me îro dengê wan nebihîst, lê me gumana xwe danî ser Xwedê, me dengê Xwedê bihîst. Navê Xwedê pîroz be. Xwedan ez bawer dikim gelê xwişk û bira hemû gudarvan û kî wekî û niha van gotina dibên, nava emrê we gişka da jî Xwedan îro gelek şehadetî kiriye, gelek tiştê baş kiriye, gelek keremet kirine. Lê ez çi dixwazim ê vê yekê bêjim, serî ew e wekî em îro Xwedê xwe nas kin. Wekî em îro pey wî herin û wiya bernedin. Zû yanê dereng em ê evê dinê berdin. Hela her yek niha cihê rûniştandinê, cihê bihîstandinê wekî em niha vî coreyê rûniştinê em xeberê Xwedê dibên, hela em pirsê bine xwe çend sal e ez îro dijîm. Lê ez ê çend sala jî ber bijîm. Xwedê tenê zane em ê çend sala jî bimînin ser vê dinyayê. Têk wekî em bijîn 40 sal be, 45 yan 50 jî em bijîn yan 20 be yan 10 be. Lê em zanin wekî eva dinya wedelû ye. Ew zanebûn zaf hindik e, gelê xwişk û bira. Em zanebûnê dan li alîkî. Wekî em zanin wedelû ye, em gerekî ji xwastinê dilê xwe birevin. Em wekî zanin wedelû ye eva dinya, gerekî em bikin xwastina Xwedan. Em hezkirina Xwedan îro gerekî xwayî kin dilê xwe de û pê wê hezkirinê jî tijî dagirtî bin. Xwedan îro van mecalana dide wekî hemû zarokê wî ya bikaribin gumana xwe dayne ser gotinê wî. Wekî hemû meriv îro bikaribin van gotina xwayî kin dilê xwe de. Zebûra ewlin wextê em dixwînin, zebûra ewlina nivîsara divê Xwazil li wî bendeyî ku ber bayê nepaka nakeve. Em evê diliya dinyayê dinêrin gelê xwişk û bira. Çiqas îro meriv hene wekî gotinê Xwedê, kinê Xwedê naşêkirînin. Wekî em dinêrin bende îro xwe xiraviyê digirin. Bende îro gelek wextê em dixwînin deftera Tîmoteos da jî bona rojê axiriyê nivîsar dibêje, Nava van rojê axiriyê de bendeyê bibine çi? Bibine xwehez, bibine perehez, bibine kubar, bibine babax. Hey newra zaf tişt dibêje û diçe ez naxwazim bixwînim ewî ciyî. Tîmoteos ewla serê sisiya de nivîsar e. Em dibînin wekî rojê axiriyê ne û gotinê Xwedan tê sêrî. Em wextê dixwînin wî serî serê sisiya xebera duhonzdeh de dibêje lê ew hemû yê ku dixwazin Xwedênasiyê bijîn gerekî zêrandinê bibînin. Em ne ku gerekî îro bitirsin wekî em ê zêrandinê bibînin lê emrê me pê baweriyê ye em îro pê baweriyê bijîn. Xwedan îro qewata me der ti zêrandinê nade min jî nade we jî. Ev gotinana îro wekî ketine dilê me de gelê xwişk û bira eva Xwedê daye me. Ez dixwazim kin şehadetîkeke biçûk jî bidim. Ermenîstanê wextê em tov dibûn diçûne civîna xwişkeke me Xwedê nas hebû timê rojê lada dihate civînê û timê digot wekî bona hoksa min dua bikin hoksa min e xema min heye bona xema min dua bikin. Timê issa me biratî dua dike bona xema wî xwişkê û rojeke ladê issa bû wekî em ser civînê ne ew xwişka nehatibû civînê. Xilasî wextê dua çû bona xema xwişkeke emrê mezin rabû ev gila got, Ku ev xwişka me kî deriye ku nehatiye îro? Ku min xewn dîtiye. Xewnê de got, Îsa hatibû civînê ku hat ku navê wê xwişkê de ku ez hatime bona xema wê ya ca xemayê bidim, ez hatime lê ew jî nehatiye. Ez çi dixwazim pê vê yekê bêjim? Baş ye wê xwişkê wextê bihîst gelekî ber xwe diket, gelekî hêsir dibaran, dilê wê diêşiya digiriya. Ez çi dixwazim pê vê yekê bêjim gelê xwişk û bira? Em nizanin îro evê civînê de Xwedê min te re çi hazir kiriye. Em nizanin civîna hefteya pey re nanga wekî wê bê Xwedê me re çi hazir kiriye. Îro me re lazim e wekî em civîna destê xwe bernedin. Em meyîne bawermend in. Em dinyayê biherdin, dinya ne para me ye. Îro em îro gelê xwişk û bira, heqê Xwedê bine Xwedê, wedê Xwedê bine Xwedê, heqê Qeyser jî bine Qeyser. Îro me her yekê re lazim e wekî em bixwînin xebera wî. Min gelek kisa şehadetî bihîstine, şehadetî kîjan e em bijin gelek kisa gotin, gotinê xwişk û bira kî dibêjin nava xemê xwe, dibêjin bona me dua bikin xema me heye wekî em rehanî de sist bûne. Rast e, em dua dikin, biradî dua dike, cima dua dike. Em gijî siz dibin, em gijî merî ne. Lê ez tiştekî dikarim bêjim, ne ku ew fikra şaş e, ew fikra rast e wekî cimata Xwedê wî cureyê dua dike. Lê gelî xwişk û bira, îro gumana te bira ser xwe dodina Xwedan be. Bixwîne, dua bike. Tê binêrî dagirtina Rehê Pîroz. Wade bide Xwedê, tê bimînî bibînî keremetê Xwedê. Wade bide Xwedê, tê bibînî şixula Xwedê nava emrê xwe de. Xwedanê Xwedanê te dagire, Xwedanê te tijî ke pê qeweta Rehê Pîroz û tê bibînî şixula wî nava xwe de. Şabûna ezmana wê bê dikeve nava dilê me her yekê de. Çimkî bê xwendin, bê dawa, ewa meyî nikare pêş de here. Xebera Xwedê îro qinyat dide me, qewatê dide me. Em wextê dibînin gotinê Xwedanê me Îsa deftera Meta de Wira jî dibêje serê bîşeşa de divê rihe û qalib ewana miqabilî hev in. Rihe remanî ye lê beden sist e. Beden naxwaze dewa bike lê rihe dixwaze dewa bike. Rihe dixwaze Îsa qazanç ke. Rihe dixwaze wekî tevî haziya Îsa be. Rihe dixwaze wekî emrê Îsa ve bê tijîkirinê. Lê beden sist e, beden naxwaze. Me re lazim e îro wekî em ne ku xwastinê dilê xwe ve herin. Bira Xwedan daha me her yekê bike wekî em bikaribin xwastina Xwedê bikin. Nava van rojên berdanê de wade bide Xwedan. Bira Xwedan daha me bike navê wî rûmet be. Şikir be wî re. Ez dixwazim we hemûya teglîf kim. Em pê vê daha xwe ya kin jî ji te ve şikiriyê bine Xwedan, razî bin ji Xwedanê xwe re. Bona vê van mecalê ku Xwedan îro dide me wekî em dikarin gotinê yî bibin. Amîn. Em tev daha bikin. Xwedanê me yî erd û ezmên, Bavê me yî jorin, Xayê me yî şîrin. Em şikiriyê dine navê te yî pîroz. Zav razî ne ji te bona rehma te, bona hezkirina te ye pîroz. Ev wade ji te daye me wekî em îro naga gotinê te û xeberê te ye pîroz dibên. Ez tevaqa te dikim Rebê min. Ev cimata gudar, ev cimata te ye wekî îro sekiniye, Xayê min î erd û ezmên xeberê te ye pîroz dibên. Dawa cimata xwe bike. Ti gotinê xwe ye pîroz derbazî dilê cimata xwe ke. Bila gotinê te ye pîroz, Xwedayê min, derbazî dilê cimata te bin. Şabûn û edlayê ve cimata xwe dagire. Xayîs em hemû kes hewcê te ne navê te pîroz be. Ew hemû çi xemê cimata te dinivîse îro wekî bin ekranê de tê nivîsarê xayîsa. Ew çi xwişk û bira wekî gelek jî fehm nakin wekî xemê xwe binivîsin, bişînin, lê dilê xwe de te re dibêjin, gazî te dikin, tu wan xemana jî dibînî. Ez bona wan xemana jî dua dikim. Dua te ser temamiya wan xwişk û birana be, dua te ser temamiya xemê cimeta te be, dua civîna xwe bike, dua biratiyê bike kî xizmetkariya vê civînê dike, Xwedayê min. Ez tewaqa te dikim, dua te ser karozê devê bira bin jî, civînê rêberiyê lê bike, Navê te rûmet be şikir te re bav ku rehê pîroz. Amîn. Çi qas şêrîn e, rehma te çi qas mezin e. Em heyrana hezkirina te ne, kerem bike were me teze bike. Navê te çi qas şêrîn e, rehma te çi qas mezin e. Em heyrana hezkirina te ne, kerem bike were me teze bike. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Canê me çawa birçî dibe, ruhê me wehatî û birçî ye. Bi peyva xwe me têr bike, tama vî ji hingiv şêrîntir e. Canê me çawa birçî dibe, ruhê me wehatî û birçî ye. Bi peyva xwe me têr bike, tama vî ji hingiv şêrîntir e. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pesnê te didin. Şükür ji Xudan re gelî xwişk û bira, gelî gudara. Em îro ber Xudan sekinîne. Rebê jorin îro ser tamiya topa dinyayê dinêre. Wekî kî bi çi dilî hatiye îro dixwaze xebera Xwedê bibe. Ez îro dixwazim ji kitêba pîroz, ji nama Îbraniya serê donzdeh rêza duda de bixwînim. Ez bawer im wekî we gelek care bihîstiye jî. Lê berî wê yekê ez dixwazim gotineke milet heye ku tê gotinê dibêjin dewxwastin kodik veşartin. Dibe hûn bêjin çima ev ê meselê dibêje yan pêşta tîne. Gava yek diçû mala yekî dew bixwasta baniya. Kodik didane pişta xwe wekî nebînin ew derdan çi çapê ye, mezin e yan biçûk e. Heger derdan mezin bûya belkî xweyê dew wê bigotan na tune. Bona wê yekê derdan didane pişta xwe, vedişartin, pêşê dew dixwastin. Gava dê yê dew dida Soz dida wê bidê. Derdan derdixist hingê dadgirtin. Wî çaxî heger kodik mezin biya yan biçûk biya îdî şerma xwe dew didanê dibirin. Na belkî hûn bixwazin bizanbin ev mesela min çima pêş de anî. Îro em hemû ber dîndara Xwedê sekinîne. Gelo baweriya te çiqas e, biçûk e, mezin e? Derdana te ku tê îro ji Xwedê bistînî mezin e yan biçûk e? Bona wê yekê ez dixwazim vî cihî bixwînim, em hinekî ser wê yekê bifikirin. Rêza duda da serê donzda nema Îbraniyan. De îdî em dîna xwe bidine Îsa. Wî pêşîkêşî û kamilkirê baweriya me. Yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaç hilanî, şermî ber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedê ya rastê ser text rûnişt. Ku em ser vê yekê hinekî bifikirin. Em dîna xwe bidine Îsa, pêşîkêş û kamilkirê baweriyê, yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaç hilanî. Şer ber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedê rastê ser text rûnişt. Awa ser wî bifikirin ku çawa li wan gunehkarêt miqabilî xwe sebir kir, hingê hûn ê newestin û ji îlacê nekevin. Demek vir pirs pêş de tê gelek xwedênas sist dibin, dikevin, ji çi pêş de tên. Vê derê şandiyê Xwedan pirsa vê yekê aha dinêre. Heger em dîna xwe bidine Îsa, pêşîkêş û kamilkirê baweriyê, Mesele ça dikarin bifikirin, pêşîkêşê baweriyê yan jî kamilkirê baweriyê. Hene mêrî dixwazin pêşta herin lê ji baweriyê dikevin. Dixwazin baweriyê de bimînin lê baweriya geleka negihîştiye. Îsa bû tenê yê ku Bawerî xay kir, heta xilaziyê newastiya sist nebû. Çima vê derê kitêb dibêje, Yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaçilanî. Çi şabûn? Wê bihata xaçkirinê, wê bihata kuştinê. Lê ew çi şabûn bû? Ev yek ew şabûn bû, wekî zanibû pey wî cefayî re wê çi bistîne, wê kî derê be, kêleka bavê xwe rûnê ezmên de. Bona wê yekê heger em vê yekê nizanbin, em tê dernaxin, wekî cefa kişandin xwedênasiyê de axirî çi ye, gelekê wê rê bikevin sist bin. Lema gerekê bifikirin, çawa pêşîkêşê me Îsa rê nîşanî me kir, wekî em teyax kin, çawa nivîsar e, sist nebin, Gava em mîna Îsa sebir kin gunehkarêt miqabilî me ku disekinin. Vir dibêje hingê hûn ê sist nebin û ji îlacê nekevin. We heta xûn rêtinê miqabilî guna şer nekiriye. Gelê xwişk û birano. Em ça dikarin vê yekê fehm bikin? Heta xûn rêtinê miqabilî guna şer nekiriye. Rast e em şer nakin, em xûnê narêjin. Lê were vê yekê binêrin. Çi kiribû Îsa Xudanê me wekî xûna wî rêtin? Çi kiribû Xudanê me tiştê xirab wekî îro dîwana wî kirin hingê? Ew jî dîwana darmixkirinê. Çavê gelek kula vekir. Şel û şet qenc kirin. Mirî sax kirin. Tayê tenê xortê 15 salî nava mexbera biribûn hê heq nekiribûn nîvê rê da sekinandinê da jina bî wekî tayê tenê bû. Çi xirabî kiribû? Em kitêba pîroz de nabînin wekî cîk Îsa tê berdabe şaşîk lê çima kuştin? Ev dinya dinya neheqiyê ye. Gava tu xirabiyê dikî dinya te hez dike. Lê gava tu rastiyê dikî. Tu dibî neyarê dinyayê. Bona wê yekê îro em gerekê bisekinin. Îsa binêrin. Pêşîkêşê xwe kamil kirê bariya xwe wekî ew ê rê nîşanî barmenda kir yek çawa dikare bikeve padîşatiya wî kîjan ku ewî bona barmendê xwe hazir kiriye. Gelo we ew dildayîna bîr kiriye ya ku Xwedê we re çawa tevî zarê xwe xeber daye? Lawê min, şîreta Xwedan pişt guhê xwe ve nevêje, ne jî gava ew li te hiltê li ber xwe keve. Çimkî Xwedan kê hez dike, wî şîret dike. Kîjanî çawa law qebûl dike, ceza jî dike. Hûn şîretê sebir kin. Şîretê Xudan emr in. Temiyê Xudan jiyan in wekî merî tê de dijî. Bona wê yekê îro em gerekê bifikirin ka em vê yekê de dijîn yan na. Belkî em daha jî dikin. Lê gava hûn daha dikin, hûn ji Xwedê çi çapê dixwazin? Hûn çawa ji Xwedê qebûl dikin gotinê wî, temyê wî, şîretê wî? Ez niha cîkî jî dixwazim bînin bîra xwe. Tê bîra we gelî xwişk birano. Karê şandiya serê donzda da. Gava pey Xwedê nasa ketin, zêrandin, dibînin ne bona tiştekî xirab. Tenê wekî pey temiyê Îsa diçûn şîretê wî diqedandin. Û rabûn şêwra xwe kirin wekî gerekê peyçûyê Îsa jî bigirin. Çima? Çimkî Xudan got, çi serê min kirin, Îsa ji wê serê we bikirin. Gava Îsa girtibûn ber xaçê, ew merivê qenc tu kes nehat negotin ew ya, negotin padişah yan hakima, hûn çima wî xweş dikin? Wî kurê min ji mexber dexistiye. Şil û şet kurê min nexweş bû qenc kiriye. Yekî bihata şehadetiya qenc bida tune bû. Gişka Îsa hiştibû çûbûn. Û Îsa Xudanê me ev yek ji me re got, Çi serê min kirin wê say serê we bikin. Hingê Herodês padişah dît wekî xebera Xwedê nava meriva tê de tê belakirinê. Aqûb girt birê Yuhena pêşûr kuşt. Dilê cemaetê hat. Peyr re girtin Petrûs jî girtin avîtine kelê. Roja cejna nanê şikeva de qewimî ew yek. Gava Petrûs girtin avîtine kelê, spartine çar taxima. Hela hesabê xwe bikin avîtine kelê, çar taxim nobedar dane ber. Wekî miqatiyê lê bikin. Lê nêta wan ew bû wekî pey cejna derbasbûnê re Petrûsî dexin bikujin. Lê wê şevê sibetirê Herodês dixwest ew derxista ber cemaetê. Wê şevê nişkê ve Petrûs kelê de razay bû. Gelekî isa rehet. Çimkî zanibû bona kê îro cefa divîne, bona kê xwe xwe niha girtiye. Dil û can bi dua hîvî ji Xwedê dikir. Gelê de mabû. Û nişkê ve Petrûs dîna xwe dayê da. Du milaket nêzîk bûnê. Hişyar kirin. Petrûs bi du zincîra girêdayî nava du eskere de razayî bû. Nobedara jî ber dêrî nobedarî kelê dikirin. Milaketê Xudan ber sekinîn, ronaya wî ciyî şewq da niçandine kêleka Petrûs ew hişyar kir û gotê, Zû rabe. Zincîr ji destê wî ketin, hingê milaketa wî re got, Pişta xwe girêde, çarxê ser nigê xwe vake, Ewî ji isa kir, paşê wî re got. Qapûtê xwe bavêje ser xwe û pey min were. Petrûs jî derket da pey wan çû. Lê nizanbû ew kirina milaket rast e, ewî tirê xewnê dibîne. Rastî merivê ku van tişta dixwîne, heger pê baweriyê nenêre ew jî nikare tê derxe. Ewana ji nobedarê pêşin û duda derbas bûn, heta dergehê hesinî hatin, kîjan ku derdixiste nava bajêr. Lê ew meriv ku bûn? Dergeha xwe li beran vebû. Ji wir derketin kûçekê derbas bûn, nişkê ve milaket ji wî qetiya ber çavê wan beta vebû. Hingî Petrûs ser hişê xwe de hat got, Ez niha rast dizanim ku Xudan milaketê xwe şand, ez ji destê Hêrodês û ji deştê hemû tiştê ku cihû bona min hazir kiribûn xilas kirin. Gava ew yek fehm kir Petrûs çû mala Meyrema diya Yuhanna ku jê re Marqos dihate gotinê li wir gelek civiyabûn dihat kirin. Ez dixwazim ser vê cihî hinekî bisekinin. Gava yek diçe tiştekî dixwaze, gelo bi çi tiştî dixwaze, çi dilî dixwaze? Cemeta Xwedê nivîsare wekî wê derê tov bibûn, dua dikirin. Bona Petrûs. Vir pirs pêşda tê, gelo çi dua dikirin? Bi texmîna min ez dibînim wekî dua dikirin wekî Xwedê Petrûs ji wan kelê derxe. Û Petrûs çû, Xwedê dengê wan bihîst. Milaket şand. Petrûs hat ber derge sekinî. Lê dixist derî venedikirin. Carîk nîvê navê wê roha da çû, guhê xwe da ser derî. Dengê Petrûs nas kir. Ji şabûna derg derî venekir. Lê revî paş de hate hindir gotê, Petrûs li ber derî sekiniye. Çi mizgînîke qenc bû. Texmîna wa gelî xûşkino gelî birano gelî cemeta gudar. Hela vî halî da binêrin. Kulfetê got Petrûs hat. Wana wê ra got. Te hişê xwe da kiriye. Ez fam nakim gelî xûşk bira. Hela ser vê yekê bifikirin. Civîn dua dikin wekî Xwedê Petrûs aza ke. Xwedê dengê wan bihîst, milaket şad Petrûs aza kiriye hatiye. Xwedê pê kulfetê şehadetê dide civînê wekî min dengê we bihîstiye. Min xwestina we dawa Petrûs hatiye. Lê ewana qebûl nakin dengê kulfetê û dibêjin te hişê xwe inda kiriye. Çima sa dibêjin? Çimkî ewana dibînin wekî dergêt hesin nobe der ber dirî sekinîn ew ça dikare xilas be. Vira gelî xûşkno birano. Nefikirin hûn çi halî danin çi tengasiyê danin. Ew cihê ku hûn tirsê xofê danin baweriya we têra we nake, kotika we biçûk e, cîwar nabe ew tiştê ku Xwedê bide we, zanibin Xwedê piştovanê we ye. Xwedê daye we gelek qebûl nakin. Lê ew kulfet ser yaxa sekinî digot, rast e! Wana got, Heger isa ne wekî sana qey ne Petrûs e milaketî wî ye. Petrûs jî serev serev derî dixist. Gava vekirin ew dîtin. Wekî we bidîta tiştê ha we çi bigota. Hela kam bixwînin çi dibêje. Gava Petrûs dîtin hişê serê wan çû. Çima hişê serê wan çû? Filan kes, xwişka min, birayê min. Te ji Xwedê xwest? Erê, Xwedê da te. Tu dudil î. Bar nakî wek Xwedê daye te. Her tiştekî de dudilî nebe. Bizanbe wekî Xwedan hemû halî de dikare alîkarî te bike. Ewî destê xwe hejand, kerbin û gilî kir çawa Xwedê ew ji kelê derxistine, derxistiye. Isa jî got, Vê yekê Aqûb û xwişk-birayê me re jî bêjin. Xaxa jî rabû çû cîkî din. Gelê xwişk-birano. Eva mesela ku îro ev cêka serhatiya weqefa me xwend, vê yekê de gerekê hûn zanibin. Cemeta Xwedênas xaxa tov dibin, belkî hûn xaxa jî niha cê xwe de. Tov bûne dua dikin. Bona xemê xwe, bona tengasiyê xwe, bona nexweşiyê xwe di dilî nebin. Bawer bikin wekî hemû halî de Xudan alîkariyê dikare bide we. Ka binêrin vê derê nava wan de tenê yekî ku hinekî bar kir wexta got kulfetê aciz nekin wekî dibêje Petrûs e. Belkî milaketê wî ye. Ev jî dîsa ne kêm bû. Barên bar bikin wekî milaketê wî ye. Niha em ê dîsa vê yekê bidin xebatê. Vê baweriyê kîjan ê? Îsa binêrin pêşîkêşê baweriyê û kamilkirê wê. Niha em ê vê baweriya xwe vê derê niha biceribînin. Ka hûn ê niha bistînin yan na. Kê vê derê nexweş e? Kê vê derê çi derdan aniye? Derdana xwe veneşêre. Were ber Xudan, carekê re dilê xwe veke. Dilê te bira derdana te be. Bêje tu çi dilî hatî? Dilê tijî hatî, dilê kul hatî, dilê birîn hatî, dilê dudilî hatî. Ewna gişkî bide alîkî. Lap derdana xwe, dilê xwe lap mezin veke bê Xudan. Ez ev merî me. Ez zanim ji aliyê merivayê de kar tine. Kesek nikare vê cawa min bide yan alîkarî min bike. Lê tu dergeyê hesinî dişkênî vedikî. Tu miriya ji goristên derdixî. Tiştê nebûyî tu dikî. Ya Rebî, ez niha bi wî dilî hatime ji te dixwazim. Mala Xudan ava be gelî xwişk-birano. Ez naxwazim gelekî dirêj kim. Bawerî tiştekî başqe ye. Tu bar dikî Xwedê heye. Gerekî tu bawer bikî gotina wî jî. Çawa nivîsare Xwedênas gerekî pê baweriyê bijî. Gava nanê te kêm dibe tu ber xwe dikevî. Gava tiştekî te kêm dibe tu ditirsî. Ev ne bawerî ye. Bîr bîne Îsa 5000 merî pê du mesiya çend nana têr kir. Tu bar dikî wekî niha van rojê axiriyê de jî însan gerekê weke gotina Xudan nek tenê pê nan bijî lê pê her xebereke ku ji devê wî dertê. Werin em bawer bikin. Niha em ê dua bikin. Kê çi dilî hatiye? Kê çi xemî ve hatiye? Werin niha ji Îsa bixwazin. Mesela da gelek tişt têne gotinê. Lê xebera Xwedê dibêje, Îsa rê xwe ve Xudan nêzîk û hazir bû wekî hemû qenckirina bide hemûya. Lê kê bawer kir wena stand. Tu niha bawer dikî? Pêş te were û dilê xwe veke ji Xudan xaxa bixwaze. Em ê niha bona hemûya daha bikin. Xwişk birano xemê kê hene kerema xwe xaxa bi devê xwe bêjin. Kîjana ku dikire qarîn deng hildida gazî dikir Xudan, Xudan dengê wan dibihîst û digot tu çi dixwazî. Hineka digot Xudan heger dikarî û Xudan digot heger dikarî bar bikî. Bona wê yekê mala Xudan ava be, bimbarek pîroz be. Amîn. Niha em ê diha bikin, xemê xwe bînin ber nigê Xudanê xwe. Padşayê erd û ezmên, mala te ava be bavê min. Em hewara xwe navê te yê pîroz tînin. Çimkî ji destê te tiştekî çetin tune wekî nikaribin bê kirinê bavê min. Destê te destê hekîman e. Birînê te Dermanê nexweşa ye bavê min. Tu bîr bîne wî cefê xwe ser xaçê. Ev cemata te vê derê îro dibihê. Çi xemî danin tu dilê gişka zanî. Heger welatê dûr bin. Heger vî berî behrê bin yan wî berî behrê bin. Heger dûr bin heger nêzîk bin. Heger vî welatî da bin yan welatekî din da bin bavo. Em bona hemûya daha dikin çimkî te got Her gav diha bikin wekî nekevin nava ceribandinê. Çimkî kê derî dixe derî li ber vedibe, kî digere dibîne, kî dixwaze distîne. Em weke gotina te ji te dixwazin bavo. Niha nêzîkî dilê gişka be. Hemû nexweşa rakî ser piya. Baweriya wana qewîn qedîm kî. Bawerî bidî destê wana çawa mertal. Xebera xwe jî çawa şûrê di devî. Wekî bikaribin miqambilî yê xirab û ametê wî ya agirî bitemirînin. Bavê min, bira cefayê te hindava wan kesa de deya neçe, yê ku ji te dixwazin. Bira cefê te, Xwedayê min, deya neçe hindava yê gazî te dikin. Em hewara xwe navê te yê pîroz û bimbarek tînin, çimkî tu hazir î, tu dengê gişka dibihêyî. Dengê dilê her kesî dibî, fikrê serê her kesî tu dixwînî. Qelpê gişka te ve eyan e. Em dixwazin Rebê min wekî tu me bikî kirasê xwe. Em mîna te bifikirin, mîna te bawer bikin, mîna te bişêwirin bavê min. Alîkarê me be. Ya bav, Îsayê te got, Pê navê min ji bavê bixwazin. Wê we re bê dayînê. Em niha pê navê Îsa ji te dixwazin. Bi hewara hemû merivê niha ku gazî navê te dikin bêyî. Qenc kî, sihet û qewat kî. Niqitka xûna xwe ser wan de biniqitînî. Wan derman kî, nexweşa qenc kî. Di dilya bişidînî, dilşikestiya bicebrînî ya Rebê min. Em zaf razî ne ji dayîna te alîkariya te. Em bawer in ku tê zûtirekî bê. Te xwe xwe soz da. Netirsin çimkî min dinya alt kir. Ya bav em hîviya te ne. Em baweriya xwe navê te yê pîroz tînin. Destê te bira sîbe ser cemeta te be. Kê kî derê niha halekî sa dane wekî gumana wî tune. Nikare ji wî halî derkeve bavê min tu xebera xwe bişîne wî jî rakî ser niga ser piya heger daha dikin bona neferê xwe bona malê xwe bona halê xwe çi halî dabin bavo tu bi navê Îsa xebera xwe bişîne wan rakî sax û silametkî qewatkî wekî rabin şikiriyê bine navê te em zav razî ne Bona alîkariya te, bona dengê te yê pîroz, bona sozê te Xudan, wekî te soz daye, ez tevî we me heta axiriya dinyayê. Mala te ava be, bona wê yekê em natirsin, em xof nakin, em ji xûn rêtinê natirsin, wekî îro me bona te xûna me jî bê rêtinê Xwedayê min. Me qewîn qedîm ke. Te ça emrê xwe bona me da, isa jî me bona xwe hazir ke, wekî em jî bona te hazir bin, nek tenê xwe, her hebûka xwe pêva xwe bidin destê te yê pîroz, çawa xulamê te Dawid got, Ya bav, tiştekî min tune ez bidim te, tenê te çi daye min, nefsa xwe jî pêva ez li te vedigerînim. Mala te ava be Xwedayê min. Çimkî tu xaykirê me yî. Tu xaykirê zarê xwe yî. Tu xayê sozê xwe yî. Te got ez ku me, hûn ê ji wê derê bin. Bona wê yekê em şikiriyê didin navê te yî pîroz heta hetayê, Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Çawa li ezmên isa jî li ser erdê. Nanê me yî îro îro bidê me. Bibaxşîn deynê me çem dibaxşînin deyndarê xwe. Û me nebe ceribandinê li me ji yê xirab xilas ke çimkî padşatî qewat rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Padşahiya te bila were, bila daxwaziya te be. Wek li ezmanan li ser rûyê erdê be jî. Nanê me rojanan roj bi roj bide me û gunehên me biborîne wek ku em jî diborînin û tu me nebe ceribandinê lê me ji ê xirab xelas bike. Çimkî padşahî gê te ne, karîn û rûmet her û herîn, her û herîn gê te ne, gê te ne. Amîn. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be Padşahiya te bila were bila daxwaziya te be Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be Padşahiya te bila were bila daxwaziya te be. Wek li ezman bila li ser rûyê erdê jî bice nanê me ye rojana roj bi roj bide me. Gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne. Gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne. Tu me nebe ceribandinê lê me jê xirab xelas bike. Tu me nebe ceribandinê lê me jê xirab xelas bike. Çimkî padşahî gê te ne Karîn û rûmet her û herî her û herî gê te ne.